Ew kesê dijayetiya Xuda û Pêxemberê Xuda dike sallallahu aleyhi ve sellem, debî tu dijayetiya wî bikey, wi çek û sîlahê te pê çêbîtin. Tu bi şê û qazancê te pitir bîtin, îstifadê te pitir bîtin, li wê şerê de û zerara te kemtir bîtin. Belê gelê îmandara her kesê dijayetî û dijminayetiya Xuda û Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem, dîn û şerîetê Îslametê bike, Quran û hedîsê biket, ew e Kufr e û kafir e, debî tu jî dijayetî û dijminayetiya wî bikeyî. Navbeyna me û kafira ew e her kesê dijayetiya Xuda û Pêxemberê Xuda dike sallallahu aleyhi ve sellem, dijayetiya Îslametiyê, qanûna Îslametiyê, dîn û şerîetê Îslametiyê, yasa û qanûn û nîzama dîn û şerîetê Îslametiyê dike, dijayetiya Quran û suneta Pêxemberê Xwedê dike sallallahu aleyhi ve sellem, dijayetiya gondên Xuda û Pêxemberê Xwedê dike sallallahu aleyhi ve sellem, dijayetiya helal û heramiyê Xuda û Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem helal û heram kirib biketin, Ew e bi rastî em jî dijatiya wî bikin, navbeyna me de ew e ke madem ew dijatiyê dike ew jî dijminê me ye. Dijminê Xuda dijminê me ye, dijminê Xuda û Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem dijminê me ye, em jî dijatiya wî dikin. Îca bi her şiklekê me pê çêbîtin. Belê gelî îmandara ew nuqtek ji nuqtêt îmanê ew e ku tu şerê dijminê Rabbil Alemîn bikey sîlah e, bi seyf e û sîlah e. Madem ew dijatî û dijminatiya me dikin. Dijatiya û dijminatiya wan bo wê dîn pêş bîtin û bo wê yasa û qanûnê dînê nemînin, lazim e her şiklekê te pêş bît û her sîlak te pêş bît, dijatî û dijminatiya wan bikey.